Min neviyaye çi cara bi rêka komêntekê an bi rêka vîdeoyekê an bi sosyalê caba hîç kesekê bidem. Mirov werziş bî dê bi werzişa xwe caba wan did. Min projekê nî danaye ku bêjinê heft gopîk bi îngilîzî bêjinê Seven Summit. Ev e proje li ser astê hemî cîhanê projekê gelek gelekê li astê bi here bilind û berçav û çawa bêjin li astekê gelekê Profesyonalane ye, bilind e. Belê lê lê ev hev gopîtke çawa ye? Pêdiviye her gopîtkek bibirin pişekê xeletî hebit. Lê heft kêşwer in. Lê her kêşwerekî bilindtirîn gopîtka wê ez ê çimê. Pêdiviye çiya van biçîte her kêşwerekê û bilindtirîn wê gopîtkê biçîtê dibêjinê hev gopîteke hat û Xwedê kire qismet û Şiyan da me careka dî. Everest jî êk ji wan gopîtka ye li kêşwerê Asya bilindtirîn gopîtkê kêşwerê Asya Everest e. Min zêdetir şarezayî heye, zêdetir çawa dibêjin cesedekê bihêztir zivirme ve, şaret çavvekerîtir zivirme ve. Her şûlekê, her werzişekê mirov diketin wextê tiştekê kewdanekê wisa bi serê mirovî de têt. Ne ne dûmahîk ne dûmahîka dinya ye bo mirovî. Madem mirov jît, madem mirov henasey det, xilas ka bi te em şîn careka dî jî dubare bike me ve. Ji ber hindê Everest jî di îte sala dî de lê êkemîn gupît ez seredanayê bikem weko proje ez dest pê bikem gupîtka Elbrus e kevîta welatê Rûsya. Kevîta welatê Rûsya li ser Sinûrê Cûrciya û welatê Rûsya bîte bilindtirîn gupîtka kêşwerê Ewropa ku êkemîn geşta min bîtin dê li heyva heft dest pê ketin.